Ji wan heft tawanên sextekariyê û her wisa sê tawanên diziyê û heşt tawanbar li ser xirabkarînana amîrên peywendiyê û torên civakî hatine destserkirin û vî şêwê li xwarê. Çar tometbar hatine destserkirin li senterê qeza Zaxo ku rat bûn bi sextekirina belgenamên fermî, her wisa bi sextekirina pasaport û morên fermangeha û regeznamên Iraqî û li dîv bendê 289 ji yasayên sizayî ev tometbare hatine rawanekirin bo dadgehê li ser tawana sextekariyê. Her wisa nivîsîngeha Xabor ya polîsên Nehêlana Gunehbariya şiyayne sê tometbara destser bikin ku van tometbara rat bûn bi mamelekirin û sextekirina parên Iraqê ku 3 milyon û 200 hezar dînarên Iraqê sexte kiribûn û mamele pê dikir li nav bazarê Zaxo de. Ev tawanbare jî li dîv bendê 285 ji yasayên sizayî hatine rawanekirin bo dadgehê.